Me çi cad nebûn, me çi rê nebûn. Wextê ku heke me tirimbêl geşt ba bedeke malekê reng bî çendek asê biba li qurê. Cadê me hatine qêrkirinê û cad bi serûber çêbûn û rêyên me xweş bûn û me çi mişkîlê neman. Zor zor spasiya her hemila çi dikem, zor destxweşiyê li midîr şarewanî dikem, Sefay. Destxweşiyê li midîr nehiyeyê dikem ke ew ji hevkar bû. Destxweşiyê li midîrê avêj dikem ke ew îş heta hedekî hevkar bû û destxweşiyê li wan bi qawilan îş dikem ew va cade çêkirdi ku hind bi serûber hatine çêkirinê, ez zor destxweşiyê li wan îş dikem. Xweşiyê li nûsînga Babit keyn. Înşallah hey sax û serbirin bîtin înşallah. Înşallah dê he berdewam jî bîn li ser we pirojane zor spasê dikeyn. Bi rastî nahiya Goretwê nahiyeke gewre ye. Pêwîst bû ku ev proje bêne dananê. Berê elhamdulillah şukur bo xway taybetî nûsînga Mela Mistefa Barzanî. Zor zor spasiya hikûmeta herêmê dikem. Zor spasiya cenabê nûsînga Mela Mistefa Barzanî dikem. Zor zor spasa qaymeqayê min dikem. Zor spasiya midîr şarewanî dikem. Bi rastî eynî dewrekî zor zorî başan hebû bi nisbeta vi cadê di me. Ingo îhtimala te pêşa dîtibîtin ew cadê di me di ku bûn, çend bê serûber bûn. Barkey kes dur netêş sarêt xwe lê detin hin hin xerab bûn. Taze elhemdullah tu yê dibîne sayê serê hikûmeta me cadê di me di ku ne. Destxweşî li cenabê Serokê Hikûmetê dikin kê palpişt û hawkarekî herê serekî bû ku proje li Herêma Kurdistanê nêne rawestandin û qeza Mêrgesorê şêkek bû li wa qeza ku veşe pola projeyê Serok cenabê Serokê Hikûmetê kete û Nahiya Goretiş yek bû li wa nahiya li sinûrê qeza Mêrgesorê hev sale projeyê baş û giring lê hatine encam dan. Yekek li wa fer'a ke fer'e bûn xirab xwe dîtin pêşî wê ne qêrtawkirin qor û lîtaw bûn riya mizgeftê riya mektebê riya hawlatê bo dukana zor e bêserûber bû. Nahiya Goretiyê zor kêfxweş bûn bi projeyê ku me cêbecê kirdi rastî projeyekê baş e ev hinde sal bi em nav Qoroçulkavê de rêvanê me zor nexweş bûn. Taze ji piştî ev proje hatiye cêbecêkirdin rastî em rizgar bûn ji Qoroçulkava zistanê toz û xebara havînê. Em wekî xelkê Goretuyê cihê xwe da ku destxweşiyê li Hikûmeta Herêma Kurdistanê bikin ku hesta bi dabînkirina çend projeka bo nehya Goretuyê wekî qêrtawkirina kolana û danana refîsa cihê xwe da ku spasiyeka taybet a nûsînga cenabê ba bikin ku bi rastî xemxorekê mentiqa me ye û zorê mandiye cihê xwe da ku destxweşiyê li nûsînga cenabê wê bikin taybetî cenabê babi. Cihê xwe de ku spasiya midîr şarewanî xweş bikin bi rastî îmandiye xizmeteka berçava diyar bo mentiqê ku kire û cihê xwe de spasiya cenabê qaymeqaymiş bikin qaymeqayme qeza Mêrgesorê û spasiya belênderaş dikin bi rastî bi zûtirîn wexit hestan pe encamdana vê şolê û xilaskirina vê şolê û tiştekî bi serûber û rêkûpêkê bo me çêkirdiye em destxweşî li wan dikin.